ji doh ve em dikarin bêjin ku yek ji rojevên sereke nav Tirkiye û Bakurê Kurdistanê serdana şandeya Dem Partiyê ya İmraliyê ji bo Herêma Kurdistanê ye. Niha şandeya Dem Partiyê ya İmraliyê ku di nav da şandeyeke berfireh ye ji rayedar û berpirsên Dem Partî û her wiha parêzerên Öcalan jî pêk tê do gihîşt Herêma Kurdistanê do pêşî derbasê Zaxoyê bûn ji Zaxoyê jî derbasê Hewlêrê bûn. Niha dema ku em lê dinêrin endamên şandeya İmraliyê Pervin Buldan û Sırrı Süreyya Önder di navdanin. Ehmed Türk tê gotin ku ji ber nexweşîna xwe nikarbûyê beşdarî şandeyê bibe. Li aliyê din hevserokê DBP Keskin Bayındır, hevberdevkê Komisyona Têkiliyên Derveyê Dem Partiyê Berdan Öztürk û parlamenterên Dem Partiyê Gülcan Kaçmaz Sayyid û her wiha Mehmet Kamaç û parêzerên Öcalan û endamên Büroya Hukukî ya Sedsalê Özgür Erol û İbrahim Bilmez pêk tê. Ev şande do gihîşt Herêma Kurdistanê pêşî derbasî li avahiya protokolê ya deriyê Sînorî ya İbrahim Xelîl hatin pêşwazî kirin û pişra şande derbasî Hewlêrê bû. Waliyê Hewlêrê Ümîd Xoşnaw hevdîtineke bi wan re pêk anî. Niha bernameya şandeyê jî hate diyar kirin. Wê ber şande sê rojan li Herêma Kurdistanê bin. Du roj li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bin. Rojekî jî wê derbasê Süleymaniyê bibin. Niha wê îro bawêyeke fermî saet dehan da wê dest pê bike hevdîtin û serdana şandeya Dem Partiyê. Wê pêşî bi Serok Mesûd Barzanî re îro hevdîtineke pêk bînin. Îro saet dehan da wê ev hevdîtin dest pê bike. Sibê jî wê saet çendan da dîsa dehan da bi Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re wê dest bi hevdîtinan bikin. Şande yani 16 û 17 mehê yani îro û sibê wê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bibînin. Wê sibê jî derbasî Süleymaniyê bibin û her wiha bi Serokê Yenekê Bafıl Talebanî û her wiha Cîgirê Serokwezîr Qubat Talebanî û rayedarên Yenekê re jî wê hevdîtineke pêk bînin. Yani bernameya şandê wê sê rojan bi. Divan hevdîtinan da wê çi bê behs kirin bêguman wê pêvajoya nû ya ku li Tirkiye dest pê kirî ji yekê cotmeyê şûn da dest pê kiriye. Ji xwe şandeya Dem Partiyê ya İmraliyê du hevdîtinan bi rêberê girtiyê PKK Abdullah Öcalan ra li girava İmraliyê pêk anî bû. Divan hevdîtinan da jî wê hûrgiliyên hevdîtinin li İmraliyê û peyamên Öcalan bi taybetî ji bo Serok Mesûd Barzanî û her wiha rol û giringiya Herêma Kurdistanê di vê pêvajoya nû da wê bête behs kirin. û her wiha wê nêrînên Serok Mesûd Barzanî û her wiha rayedar û berpirsên PDK û her wiha Yenekê jî wê bêne wergirtin ji bo pêvajoya nû ya aştî û çareseriyê. Tê çavarêkirin ku niha di medyayê de tê behs kirin ku nalîn piştî ku şandeya Dem Partiyê ya İmraliyê hevdîtinên xwe yên li Başûrê Kurdistanê bidawî kirin. Wê cara sêyem wê derbasî girava İmraliyê bimin û bi rêberê PKK Abdullah Öcalan re jî hevdîtineke pêk bînin. Tê çavarêkirin ku îdî piştî hevdîtina sêyem jî Öcalan peyameke ya bi vîdyoyî ya jî bi nameyan rasta rast îdî peyama xwe ji bo raya giştî û ji bo pêvajoya nû eşkere bike. Ömer Sönmez ji Stenbolê tu li gel me bûyî te ev zanyarî dane me gelekî spas Ömer.